Dem baş temşevanên hêja û birêz ez Edle Ehmed im ez ê gişta nûçeyan ji arkê ji we re pêşkêş bikim. Fermon destpêkê de çend ser nûçe. Şer û pevçûn di navbera DAIŞ û YPG'ê li rojavayê herêma Kobanê berdewam in. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê êrîşên DAIŞ li dijî Kobanê şermezar dike. Partiya Demokrata Kurdistanê bersiva pkk û hevserokê KCK'ê Cemîl Bayîq da û got ku tiştên ew dibêjin hemû derew in. Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê bi mebesta danîna serokekî nuh ji bo koalîsyonê li Stenbolê diciva. Jêdera Sûriya Mafê Mirovan, DAIŞ 150,000 Sûrî ji Dêra Zorê penaber kirine. Dubare silav. Çalakvanekî bajarê Kobanê ji Arkêrê ragihand ku şer û pevçûn di navbera rêxistina radîkal ya bi navê DAIŞ û YPG li rojavayê herêma Kobanê derketina û ji ber topbarankirina DAIŞ'ê bi ser herêmê piraniya nişteciyên wan gundan di nav dev ji mal û milkê xwe berdane û ber bi Kobanê ve hatine. Her wiha ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku ji doh êvarî va û heta destê vê sibhê şer û pevçûn di navbera DAIŞ'ê ji aliyekê û şervanên YPG'ê ji aliyekê din ve piştî êrîşa DAIŞ li ser gundên Zormixar û li Beyadiyê û Ez-Ziyara û kontrola wê, Rewangehê diyar kir ku herî kêm heşt çekdarên DAIŞ'ê di vê êrîşê de hatine kuştin. YPG ku wek baskê çekdarî yê Partiya PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê tê naskirin ragihand ku di şerê Kobanê de herî kêm 103 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û 15 ji şervanên YPG'ê jiyana xwe ji dest dane. YPG îro şerê ku çend rojên dawiyê yên li herêma Kobanê yê li dijî çekdarên rêxistina bi navê DAIŞ eşkere kir, li gorî daxuyaniya YPG'ê ku di şerê şervanên wan li dijî DAIŞ'ê ku ji roja dawî di duwê tîrmeha îsal ve li gundên Zormixarê û Xirab Eto û Beyadiyê derketibûn, herî kêm 103 çekdar hatine kuştin û du tank û gelek kelûpelên leşkerî û çekên giran hatine têkbirin. Her wiha di daxuyaniya YPG'ê de wiha hatiye gotin ku di şerê li herêma Kobanê de 15 endamên YPG'ê jî jiyana xwe ji dest dane. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê êrîşên çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ li ser herêma Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê şermezar kir. Serkirdayetiya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekê de êrîşên ku bi hovane bi nav kirin li dijî herêma Kobanê û xelkên wê bi tundî şermezar kir. Di Encûmena Niştîmaniya Kurd de li Sûriyê û herwiha di daxuyaniya xwe de bang li hemû pêkhateyên herêmê kir ku bi berpirsiyaretiya xwe rabin û berevaniya gund û milkên xwe bikin û bang li Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê kir ku xwe ji helwestên ku dibine sedema nakokî û aloziyan dûr bixin û geş û hewaya yekîtiya rêzên gelê Kurd dabîn bike. Tekez kir ku ew ji bo Hevkarî amade ye da ku herêm û gelê Kurd li Kobanê bê parastin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Serkirdatiya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bang li opozisyona Sûrî û aliyên siyasî li hemû parçeyên Kurdistanê û hêzên navdewletî û herêmî kir ku bi erkên xwe rabin ji bo parastina sivîlan û rawestandina êrîşên çekdarên DAIŞ. Rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ li bajarê Cerablusê sê welatiyên sivîl îdam kirin û ew bi meydana bajêr daleqandî hiştin. Çalakvanên bajarê Cerablusê her wiha tekez kirine ku wê rêxistinê ew her sê welatiyên ku di nav wan de yek Kurd jî hebû bi şêweyekî meydanî li meydana bajêr îdam kirine bi tometa ku ew welatiyê Kurd endamê YPG'ê ne. Û her du kesên din bi tometa hevkarî li gel Artêşa Azad bi nav kiribûn ku beriya niha jî çalakvanên devera Kobanê dabûn zanîn ku rêxistina DAIŞ ya terorîstî hinek welatiyên Kurd ji pîr û kalan li gundê Zormexar û Zeyara û li Beyadiyê yê ku erê nekiribûn ji malê xwe derkevin bi şêweyekî meydanî îdam kiribûn. Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê Brahîm Birro bang li hemû aliyên siyasî yên Kurdî kir ku bi berpirsyaretiya xwe re bin beramber ew tişta niha li ser gelê Kobanê tê kirin û ew berpirsyaretî bi dîrokî bi nav kir. Birro li ser rûpela xwe ya Facebookê ya taybet derbarê vê yekê de serbar kir ku nabe aliyekî tenê çarenivîsa gelê Rojava bi tena xwe birêve biba û niha dem hatiya ku PYD rewşê li Rojava xweş bike di navbera Kurdan de. Ew jî bi berdana girtiyên siyasî û rawestandina helmetên xayintiyê di derheqê tekoşerên Kurd, her wiha vekirina rêgira Sêmalka û destpêkirin bi şêweyekî rastixwe bi avêtina gavên praktîkî ji bo yekrêziya yekîtiya Kurdî. Ji aliyekê dî dabû xuyakirin divê rewşa niha ya gelê Kurd li bajarê Kobanê tê de derbas diba, yek çareserî tenê heya, ew jî vegerandin bo komîta taybet ji bo avakirina hêzeke leşkerî Kurdî yekgirtî ji bo berevanî ber ewlehiya Kurdistana Sûriyê da bika. Her wiha daxwaz kirin ji civaka navdewletî ku derbas bibe ji bo piştgiriyê û karibin peyda bikin rewşeke aram ji xelkê deverê re. Belê temşevanên hêja li ser rewşa Kobanê bi tevahî. Niha jî em ê berê xwe bidin mihvanê xwe li stodyoyê Fêsel Neso, endamê Komîta Navendiya Parta Demokrata Kurdistana Sûriya. Gelekî bi xêr bê mamosta. Spas, gelek spas. Belê destpêkê de em bên ser rewşa Kobanê. Niha di vê dema dawî de gelek hêrîş li ser Kobanê heta vê deqê jî têne kirin. Yanî on wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriya on çawa dixwînin? Belê, spas ji bo yê te. Bi rastî îro tiştê ku li bajarê Kurda çêdibe ev piştî şoreşa Sûrî ev sê sal û nîv derbas dibe. Bajarê Kobanê jî yek ji bajarên Kurdî ye ku gelek hêrîşên ser çêdibin wek ku çawa berî niha ser bajarê Qamişlo jî çêdibe û ser çi gundek û bajarekî Kurdî dî hevê çêdibe. Koban jî bajarekî Kurdî ye û jimara meztirîn jî yê ku jiyana xwe tê de derbas dikin ew Kurd in yanî. Ji me teva îro tê xwestin bi horiya min de çi partiyîn hebin çi hêzê ku hebin Îro bikarbin wê hêrîşbûna hanê ser miletê Kobanê ku bikarbin paş vegerênin û li pêşiya wa ev kesê çekdar, ev kesê ku di bin navê pêxember û Xwedê de serê elemê wa jê dikin. Ji ber îro ev DAIŞ xeterekî mezin ser miletê jî hanê bi temametî xeterekî ava dike û yek ji ser miletê me jî di hundir wê Kobanê û bajarê Kurdî tê. Ji me teva tê xwestin îro em bikarbin di warê hizbîtî nerînê teng de em bidine alî, Wan bikaribin mejiyekî ferehtir, singekî meztir ku em bikaribin danûstandinê bi hev re bikin, ku em bikaribin ev zehmetkariya hane ku em ser miletê xwe bikaribin rakin. Belê. Niha yanî rewş gelek xirab e ku em dibînin bêhtir yanî alozî û zehmetiya wê li bajarê Kobanê derbas dibe. Baş e yanî wek partî, wek encûmen em dibînin yanî tenê em karin bêjin ji destpêka şer jî li Sûriyeyê ku çêbûya Tenê beyanat in, beyanatê şermezarkirinê ne. Yanî ev çi bandora wê heye li ser erdê bi şêweyekî praktîk wek em bidin xuyakirin? Bi rastî ême karekî me siyasî ye. Em karekî xwe yê siyasî dikin ne karekî çekdarî ye ew hêzê me hene. Yanî em zehftir alîkar bin di warê siyasî de, di warê ragihandinê de kongre ku li derva çêbibin, li hundirû çêbibin ku em bikaribin dengê xwe bigihînin alemê û ew kesê dî Kesê ku xirabiyê dike û tehdariyê li miletê me bike ku em bikaribin wî kesê şermeza bikin. Di vî warê siyasî de tiştê ku heye ji me tê xwestin em dikarin bikin. Îro jî wek niha jî ew tiştê tê kirin wek me got em bikaribin em partiyek tenê wê seha siyasî ji xwe re tenê nehêlê bê ez tenê heme xweynî min ê dît kesî dîtine. Divê em tev de bikaribin rûpelekî spî em bi hev û dû re vekin û em em hemû xwe tetwî bikin bikaribin Ev tiştê ku tehdariye ku tê kirin ku mirov bi hev re rajiyê de. Aliyek tenê bê jê hêzek tenê bê ez im û xeynî min ti kesî dî tine bê, di wê ez di wê baweriyê de me ev dema hanê wê ji dest me herê. Wê ne ew ê tenê jî bikaribê tiştekî ji miletê xwe re bike Yanî ji aliyê siyasî hegel ûn li Rojava ûn karê xwe bikin ûn ê çi karibin li ser di warê praktîk de ûn bi cî bînin? Em di warê praktîk de jî hevalê me li hemû gund û li hemû bajaran hene. Em dikarin Bi malê xwe, bi canê xwe, bi malê xwe, bi canê xwe, bi alîkariyê wextê ku em û biraderê me evê dî ku îro wek dibêje sahe ew li erdê hene û çekdar in, em tev de dikarin destê xwe bixin destê hevûdû de ku em bikaribin pelekî spî bi hev re derbas bikin yanî. Ji ber îro ev dem xeter e, mumkun e îro ev dema hej dest me here û mumkun e em nema bikaribin piştî 50 salê dî jî bê vegerandin yanî. Îro em tev de bikaribin. Em tev de hêzek bin û tev de rêzek bin ku em bikaribin tiştekî bikin. Yanî em nekevin warê xwe yê hizbîtî, ez ji bo partiya xwe bikim, ew ê dî ji bo partiya xwe bike. Îro ji me hemû ka ji partiyê biçûk, ji partiyê mezin got tev de got em destê me destê hevûdû de bê got em bikaribin tiştekî bidine pêş û em xizmetekî bikin yanî. Belê. Di vê derbarê de Encûmena Şîmana Kurd jî beyannameyek derxistiye karê li bajarê Kobanê dibê kirin ji aliyê DAIŞ'ê şermezar dike. Di aliyekî dî de dibêje ku Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê rê nadê me ku em karê xwe bikin. Baş e Kake Fêsal yani heger rê dane we encûmenê û ne çi bikin li Rojava? Em encûman em 12 13 partî de kar dikin tê de. Her partiyekî endamê wê û hevalê wê û dostê wê hene li hemû bajarê hene. Belê. Em dikarin her tiştî teqdîm bikin wextê ku wek me got ku em bikaribin em sehê tenê îhtîkar nekin ji partiyekî tenê re. Meselen wek niha va tê xwestin ji biraderê me wana Got, wek evê kesê me yê di zindanê de wa, ev kesê ku anê berdin, alîkariyekê bikin, em li hev dû rûnin, dan û standinê bi hev dû re bikin. Em wek me got, em bikaribin tiştekî bi hev dû re bikin. Wekî dî her yekê bêje ez em nagihîjin ti qonaxekî bi hev dû re yanî. Em dibêjin tiştê îmkaniyatê me hene. Li gor tiştê li ba me peyda dibe, heke bi mal bê, heke bi can bê, heke bi heval bin, heke bi çi warî ku hebe, Tiştê ku em bixwazin îtîfaq, peyman ser çê bibe, em dikarin wan tiştan teqdîm bikin. Yanî heke di warê ragihandine bê, di alîkariya madî de bê, di alîkariya manewî de bê, di çi warê di ku hebe em bikaribin bi hev û dû re em ê bikin, em ê zehftir em ê tiştekî bikin. Wextê ku em bêjin partiyek heye 20% ji miletê xwe ava dike, bîstê dî jî bikeve ser bibe 40 baştir e. Yekî dî dehê dî bikeve ser çilî de wê hê baştir çê bibe. Ji ber encûman jî reqemeke, hêzeke di hundirê Sûriye de di Rojava Kurdistanê de peyda dibe. Bi dost, bi heval wana peyda dibin. Hene. Ji ber vî hewayî jî mirov bikaribe wê zehftir bikaribe xizmetek bike wextê ku em dilê xwe ji hev re vekin û pelekî spî bi hev dû re derbas bikin. Yanî carna encûmenê ji xwestiye ku bi ji aliyê leşkerî ve û alîkariya we bikin li Rojava. Tiştekî wilo hebû carna. Berî niha, berî wextê me peymana Hewlêrê wa bi hev dû re danî ew hebûn komîta wek ya texesusî wana hebû bi hev dû re dikir yanî. Yek biraderê me PYD ew jî tê de şirîk bûn tê de yanî. Demekî me bi hev dû re kir bes ew neçû serî ma hate wek dibêje kete hate ji bîra kirin yanî. Man bi xwe tenê kirin. Em dixwazin em dibêjin em tev de em xwînek in, laşek in, em tev de hev û dû temam dikin. Îro ev dema ku çêdibe ji me hemûka mestir e yanî. Ji her partiyekî mestir e. Îro mafê miletê me, ma kurdayetî ser hemû partiya heye yanî. Yanî mirov nekevê warê partîtiya xwe tenê wekî ezîtiya xwe ke partî ew ez tenê me û xeynî min ti kes tune. Wê ew ê jî qelenê wî deynê û em ê jî bilmuqabil qelenê wî deynê. Em dibêjin ev hêzê ku hene, tiştê ku hene. Yek heke çekdar e, yek heke bi nivîsandina xwe ye, yek heye bi perê xwe ye, bi alîkariyek çi hebe miletê me taqatê wê gelek in. Yanî Heger heger tiştekî hebe ku mirov bikaribe Belê, teqdîm bike. heger di warê leşkerî de pêwîst bû ku hûn alîkariyê bikin Rojava, hêzeke we heye Ameda, hûn karibin derbasî Rojava Ez bikin? ne, ez nikarim ez bêjime te ez nûnerê leşkerê wa me ez vê meseleyê wilo ez nikarim ez bêjim ez ne ne Belê. ne tabi'ê min e. Bes hizbek heye, dika hizbin hene, encûman heye, Leşkera partî hene. amade dikin. Hene, dikarin hene ku alîkarî bikin yanî. Belê. PYD leşkerê wê heye. Ev alê dî warê siyasî wana de dikarin alîkar bin bi hev re. Her yekê di warekî de dikarin alîkariyê bi hev dû re bikin yanî. Belê, gelek spas Mamoste Fêsel Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Spas. Sûriya. Tu me re bûyî gelek spas. Spas ji bo te. Bi hatina meha Remezana pîroz û germa havînê xelkên Rojavayê Kurdistanê bi zor û zehmetiyê jiyana xwe derbas dikin. Bi taybet di berdewambûna nebûna av û elektrîkê û kêmbûna pêdiviyên jiyanê. Her wiha ji aliyekî dî bihabûna nirxê wan tevî dorpêça DAIŞ. Bajarê Kobanê jî wek hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê bi van zehmetiyan jiyana xwe derbas dikin. Kam bi hev re bizanin keça û xelkên bajarê Dêrikê jî rojên xwe di vê mehê de derbas dikin. Heyva Remezanê pîroz bi ser welatiyên Kobanê de hat di rewşeke pir xerab de ji ber germa havînê ya ku pesnên wê nayê dayîn. Li gel elktrîk û av hatiye birîn ji aliyê hêzên Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê, vê yekê hîşt ku heyva Remezanê bi zehmetî di ser welatiya re derbas be. Walla welê es'aran es'ara bihan e û milet nikane girêd bisînê netîceyê vê hîsarê xirab nêjme û ticaret ew tacir be dilîzin bi es'ara dilîzin î ji me re tê jî xiradî ji me re tê jî tacir bi es'arê wan dilîzê ji vê ewê vê newê gore yanî milet nikane bikire xirêd xiradî biha ye yanî şûşak berê şûşak zeytî bi bi şêst katî bû niha şûşak zeyt rabî dist kate rabî sêst Gotê milet kê çi bikirê çi nekirê yanî weda pîs bî weda zêde ber ve xerabê dorê ye. Li alîkî dîn dorpêçkirina bajarê Kobanê hiştiye ku pêdiviyên xwarinê li bazar buha bibe û heger hebe bi buhayê zêde. Mewad tune ne, mewad gî buha ne, xirad buha ye. Mesela niha dikanê min nîvî xirêd xiradî min tune ye. Te ber xwe tew Sûrî feqet bûye gî li Tirkiye î heyî jî pir buha ye. Yanî berê bi sed gotî bû niha heft got e. Milet nikane bikirê û xiradî mewadî me yê xizayî jî reqê te ya ji min mijê te ya ereb tînin vekê îhtîkarê dikin hidûdî kurmanca tînin û vekê jî çek tenê. Tunebûna kar û dirav di destê welatiya de hiştiye bi cîkirina pêdiviyên xwarinê bi rengekî zehmet be. Cîhan Elî, Bernama Ar, Kobanê. Piştî derbasbûna sed salan li ser Peymana Sykes-Pîko û sê salan li ser Şoreşa Sûriyê û rûdawên dawî yên li deverê çê dibin wekû kontrolkirina çekdarên DAIŞ li ser gelek deverên Iraqê Sûriyê. Ev mijar bûn mijarên herî giring di smînarên partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ku piştî du rojan wê Ofîsa Qamişloya Tevgera Çeksazî li Sûriyê wê smînarekê li ser van mijaran li dar bixin. Di smînarê de wê gelek siyasetmedar û rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê amade bibin. Temaşevanên hêja da ku bêhtir em baştir bizanibin giringiya van smînaran û van guftûgoyan em nas bikin. Niha jî wê Mamosta Fêsal Yûsif Serokê Desteya Cîbicîkar yê Tevgera Çeksazî ji Qamişlo me re bê. Dem baş Mamoste Fêsal. Dem baş. Belê. Rewşa ku niha me di raporta xwe de jî me hinekî şirove kir. Yanî li ser vê yekê hûn daxwaza semînarekê dikin ku hûn li dar bixin. Sedema wê yekê çi ya? Semînar sibe ye, sibe êvarî ye. Ê tevlî dibin nûnerên ê partiya me xwestine. Hinek kesê rewşenbîr in, ê mufekirîn in, mufekirînê Sûriyan e. Tevlî dibin. Ser va tiştê ku îro di herêma Rojhilata Navîn de çêdibe piştî va şoreşên ku di hinek welat de çêbûn û berdewam bû bi rengekî nema êdî ew sînorên ku îtîfaqiya Sykes-Pî nema hurmet jê re. Di vê navberê re ez dixwazim ez bibêjim nerînê siyasî, siyasetmedar ereb, kurd ê heyî yanî siryan em hevdu re yanî em karibin nerînê xwe ji hev re bêjin. Ev şerê berdewam, ev xwîna ku tê rişandin ji alîkî ve xîlafel îslamî ye diyar dibêje, alîkî ve rengên dîtirê meselê Umara ê cemahata çêbûna bi navê îslamiyetê û xeyrî wê ê bi navê taifiyetê. Ev da nîşandan piştî sed salî ev rêkeftina ku Sykes Pîko çêkirî rêkeftinek li gor meqasatê berjewendê kesê ku çêkirî ne ê mileta hûn û ev tiştê ku heta niha îro em dibînin. Derdikeve di bin adayê va rejîmê ê îstibdadê û şimûliyetê de ê ku rê nedabûne kesekî bên ferehî. Îro tê xwestin em karibin re'yên am careke dîtirê nerînê wana em bi kar bênin û di re'yên am ser bê sekinandin lê vegerek çêbibe Bira ev rengê ku berê rast bû. Heger em îro jî ber çi çin ji bo ku em karibin rê bigirin li pêşiya ev xwîna ku tê rijandin. Mesalihê mileta ew e ya esas. Ew mefahîmê ku berê digotin dewletê wetenî û îtîfaqiya saykistî ku em jê xilas bin. Carekê gelekan şerê lê dikir û gelekan jî dîsa ev ber de dikir li gor berjewendiyê xwe. Çima jî ev rêk ev semînar ji bo wê heta niha jî cihê kêfxweşiyê ye. Gelek kesê navê ê bi nav û deng di Sûriya de Ereb û Siryan wana jî ê ku muşareke kirine der û hundirû. Belê. Kak Fêsal, wek va semînara ku niha hûn ê siba ez bi goman hûn ê li dar bixin, çi fêda wê heye li ser erdê di vê demê de bi taybet? Ê hazir ez dibêjim tev de jî ê ku nerî wa li ser erdê di re'yên am de. Cihgirtî ne ji qîwa muarada ne, ji kesên serbixwe ne, ji fealiyatê îctîmaî ne. Em karibin tesîrê rayê am bikin hêdî hêdî em weke dibêjî arayê xwe tevlî hevdû bikin ku em karibin ew nakokiyê di nav mileta xwe de jî em karibin milet wek milet ti carî em ne dijî hev in. Em karibin arayê mufekirîn û siyasiya bidine ser hevdû. Leelle we esa wek ereb dibêjin bingehek bê ji bo em karibin projeyekê çêbikin ji va astengayiyê got pêre û tu nabire miletê me wek 40 milyon milet rojhilata navîn de heta îro bê maf e. Heta îro jî hinek deng derdikevin welew Kurdistana Iraqê îro Herêmê Kurdistana Iraqê û cenabê Serok Mesûd ê got miletê Kurd li wir hemandiye û rêkên pêşiya fitneyê li hundirê Iraqê dikirê hinek deng derdikevin nerazîbûn yan xeyrî wilo jî tê gotin. Ez vê navê re dibêjim îro hinek museqefîn û mufekirînê gelek bilind jî ê bo dibêjin heqekî Kurda ye heta dewletek. Ez karim hinek nav bibêjim îro jî ê wek Doktor Ehmed Berqawî, ê wek Cihad Kerîm Icbaî, ê wek Doktor Munzir Xezam û sibe hinek kesê dîtirê jî hene. Em ê karibin vêna timamî bixine bingehek ji bo ku ne tenê sibe geftûgo ser va araya çêbibê em karibin berekî çêbikin ji roşenbîr û siyasiya ku em ser va sedsaliya ku derbas bû muhana ku mileta dî ji vê rêkeftina ya Sykes-Pîcoyî ku xeyrî berjewendiyê Îngilîz û Fransiya û dewletê bû era î'tibar nekir. Erebî dibêjin xeflet bû îro sehwa bi xelkê hatiye divê em dewsa wê ber pê bidin ku em tiştekî nû ji miletê xwe re ê rojhilata navî timamî re çêkin. Belê, gelek spas Fêsel Yûsif Serokê Desteya Cîbicîkariya Tevgera Çaksazî ji bajarê Qamişlo tu me re bûyî spas. Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê dest bi civînên xwe li Stenbolê dike ji bo encamdana çend guhertinan di nav hevpeymanê de. Civîna hevpeymaniyê ku îro li Stenbolê dest pê dike dê heta sê rojan berdewam bê û tê de serokekî nuh ji bo koalîsyonê wê bê hilbijartin. Her wiha li gor medyayê jî dê koalîsyona opozisyonê çend guhertinan jî di sîstema sereka ya xwe de pêk bînê. Ji wan jî dirêjkirina dema serokê koalîsyonê ji şeş mehan bo salekê. Endamê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Mistefa Oso ji Arkerê re gihand û got ku heta niha behsa sê navan ji bo posta serokatiya koalîsyonê tê kirin. Ew jî ev in, Hadî El Behram, Wefeq Nêrebiyê û Salim El Muslit. Li gor zanyariyan jî dê serokê niha yê koalîsyona opozisyonê Ehmed Asîl Cerba di posta xwe de nemînê û behsa çend navan jî tê kirin ku dê şûna wî bigirin û yek ji wan navên ku di nava medyayê de deng vedaya Riyad Hicab a. Lê dibe ku hinek aliyên di nav koalîsyonê de li dijî wî rabin. Riyad Hicab ku berî berê serokwezîrê Sûriya bû û di roja şeşê tebaxa sala 2012 ji rejîma Sûrî veqetiya û li gel malbata xwe reviya Urdunê û niha yek ji sekirdeyê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ye. Piştî kontrolkirina DAIŞ bajarê Mûsilê û şikestina artêşa Iraqê û vekişandina wê ji bajêr, hinek ji malperên nêzîkî dewleta yasaya Malikî wekû Furat News Zemanhalî partiya pkk nivîsandiya û dibêjin ku êrîşên DAIŞ dewletên mezin mîna Amerîka û Îsraîl û Erebistana Siûdî û Urdun û Tirkiya agedar bûn û li paytexta Urdunê Emanê plan ji bo wê hatibûn dayîn ji aliyê van dewletan û ev malper jî dibêjin ku di van civînan de Partiya Demokrata Kurdistanê û Be'siyên Iraqê jî beşdarî van civînan bûbûn û amade bûbûn bi dayîna van planan fermûn hin û vê raportê. دوای ئەوەی چەکدارانی داعش باڵادەستی خۆیان بەسەر شاری موسڵ نەخشاند و لە ماوەیەکی پێوانەییشدا هێزەکانی عێراقیان تێدا دەرپەڕاند و ئێستاش بەرەو بەغدا پێشڕەوییەکەن، بۆ پەردەپۆشکردنی ئەو ئابڕووچوونە سەربازیەی مالیکی هەندێ لە میدیاکانی نزیک لە دەوڵەتی یاسا، لەوانەش فورات نیوز زمانحاڵی پارتی کرێکارانی کوردستان، کەوتوونەتە پروپاگەندەکردن گوایە ئەو هەڵمەتەی چەکدارانی داعش کە هەموو هاوسەنگییەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوینی گۆڕی، بە ئاگاداری ئەمریکا و ئیسرائیل و عەرەبستانی سعودی و ئەردەن و تورکیا لە شاری عەممانی پایتەختی ئەردەن پلانی بۆ داڕێژراوە. ئەوەش دەوترێ گوایە لەو کۆبوونەوەیەدا کە لە یەکی حوزەیراندا ئەنجامدرا، پارتی دیموکراتی کوردستان و بەعسیەکانی عێراقیش تێیدا ئامادەبوون و دواتر چوار ڕۆژ پێش کۆبوونەوەکە بارزانی چۆتە عەممان و دەستپێشخەری کۆبوونەوەکەی کردووە. هاوکات لە نۆی حوزەیرانیشدا چەکدارەکانی داعش موسڵیان داگیرکرد. هاوکات بۆ سڕینەوەی عارەقەی شەرمەزاری شکستە سەربازیەکانی مالکی باس لە چەندین تۆمەتی هەڵبەستراوی تر ئەکرێ، سەرچاوەی دەستکەوتنی ئەو زانیاریانەش وەک سیناریۆی بۆ کێشراوە دەوترێ گوایە کەسێکی بەشداربووی کۆبوونەوەکەی عەممان کە ناوەکەی ئاشکرا نەکراوە هەموو بەڵگە و زانیارەکانی ئەو کۆبوونەوە شاراوەیەی لە بەرامبەر 4 ملیۆن دۆلار بە عیراق فرۆشتووە. بێگومان ئەمەی خرایە ڕوو ناوەرۆکی ئەو هەواڵە دوور و درێژە بوو کە فورات نیوز زمانحاڵی پەکەکە بڵاوی کردبۆوە کە وەک دیارە هەواڵێکی هەڵبەستراوی موخابەراتیە کە فڕی بە ڕاستیەوە نیە و هەرگیز لە توانای پەکەکەدا نیە کارێکی وا ئەنجام بدات تەنانەت ئەگەر گریمان مالیکی ئەو هەواڵەی بە 4 ملیۆن دۆلار پێ فرۆشرابێ. ئەگەر ڕاست دەکەن بۆچی ئەوکات ئەو زانیاریانەیان بڵاو نەدەکردەوە؟ بۆچی لای پەکەکە بڵاو دەکرێتەوە؟ ئاخۆ ئەوان لە بری ئەمە چەندیان دەستکەوتووە؟ ئەوەی زانراوە و ڕوونیشە، دروستبوونی ئەو کەشەی ئەمڕۆ لە عێراق لە ئارادایە، بەرهەمی ئەو چەند ڕۆژە نییە کە سەرچاوە هەڵبەستراوەکە ئاماژەی بۆ دەکا، بەڵکو ئەوە بەرهەمی سیاسەتی ملهوڕانەی دە ساڵی دەوڵەتی یاسایە کە لە یەک کاتدا سوننە و کوردەکانی پەراوێز خست و شیعەکانی سەرگەردان کرد. واتە ئەوە سیاسەتی شکستخواردووی خودی مالیکیە کە عیراقی بەم ڕۆژە گەیاند. هەروەک پێشتریش سەرۆک بارزانی لە میدیاکان ئەوەی بە ڕاشکاوی خستەڕوو کە ڕاستەوخۆ پەیوەندی بە مالیکیەوە کردووە و ڕەوشی مەترسیداری موسڵی پێ ڕاگەیاندووە، کەچی لووتبەرزی و غروری مالیکی وەڵامەکەی بەوە داوەتەوە کە پێشمەرگە چاوی لە هەولێر بێ باشترە. ئەوە بوو ئەو سوپایەی مالیکی ڕۆژانە ستایشی ئەکرد لە ماوەی چەند کاژمێرێکدا خۆی لەبەر چەکدارانی داعش ڕانەگرت و تەواوی شارەکەی ڕادەستی ئەو گروپە چەکدارانە کرد. ئەوە بوو داعش پێشتر لە فەلوجە بوون و ئینجا چوونە ئەنبار و پاشان گەشتنە موسڵ و ئێستایش خۆیان بۆ شەڕی بەغدا ئامادە ئەکەن. ئەم بزاوتە سەربازی و سیاسیە بەرهەمی چەند ڕۆژێک نیە وەکو فرات نیوز باسی ئەکا، بەڵکو زیاتر لە ساڵێکی خایاندووە. داعش لە سوریا سەریان هەڵدا و ڕژێمی ئەسەد لە دژی بەرهەڵستکارانی کورد تەمویلی دەکرد و پڕچەکی ئەکردن. بێگومان ئەوەی ڕوونە لەم سیناریۆ داڕێژراوەدا باڵێکی توندڕەوی ناو پەکەکە یاری لەسەر ئەم پەتە ئەکەن و بۆ خزمەتی ئەم سیاسەتە چەواشەکاریە خراونەتە کار. هەر بەر لە چەند ڕۆژێک باڵەکەی پەکەکە لە ڕۆژهەڵات کە بە پژاک ناسراون کۆنگرەیەکیان بەست و لە بەر خاتری خاتران وازیان لە ئامانجی دەوڵەتی نەتەوەیی هێنا، وتیان دەوڵەتی نەتەوەیی کارەساتهێنەرە بۆ میللەتان. هاوکات ئەو وێنەیەشمان لە بیرە کە باڵە توندڕەوەکەی پەکەکە لە ڕۆژئاوا کە بە پەیەدە ناسراون دژی ئەو خەندەقە بوون کە حکوومەتی هەرێمی کوردستان بۆ پاراستنی سنووری هەرێم هەڵیکەند. بەڵام دواتر دەرکەوت کە ئەو هەنگاوەی حکومەتی هەرێم هاوێشتویەتی زۆر زیرەکانە و وردبینانە بووە، تەنانەت هۆکارێکی ڕاستەقینە بوو بۆ پاراستنی هەرێمی کوردستان لە هەر کردەیەکی تیرۆرستی چەکدارەکان. هەموو ئەوانە ئەوەمان پێ دەڵێن کە داری بە بەر بەردی لێ دەگیرێ. پارتی دیموکراتی کوردستانیش ئەمڕۆ ئەو دارەیە کە هەموو ناحەزانی دژ بە سەربەخۆیی کوردستان بەردی تێ دەگرن. Partiya Demokrata Kurdistanê bersiva pkk û hevserokê KCK'ê Cemîl Bayik da û ragihand ku ew tiştên ku pkk û Bayik dibêjin hemû derew in. Partiya Demokrata Kurdistanê wiha ji PKK'ê xwest ku dev ji dijberiya Berzanî û PDK'ê berda. Partiya Demokrata Kurdistanê PDK bersiva pkk û hevserokê KCK Cemîl Bayik da û ragihand ew tiştên ku pkk û Bayik dibêjin hemû derew in. PDK her wiha ji pkk xwest dest ji dijberiya Berzanî û PDK berdê. PDK îro di daxuaniyekê de ku bi îmzeya Berdevkê Navenda Roşenbîrî û Ragihandinê ya PDK'ê hatiye belavkirin, bersiva hinek nûçeyên vê dawiyê da. Yên rojnameya Ozgur Gundum û ajansa Furat News ku her du nêzîkî PKK'ê ne û ragihand, ew nûçe û agahiyên ku wan organên PKK'ê li dijî Berzanî û PDK'ê belav kirine wiqasî sivik bê nerx û vala ye ku mirov didê kenandin. Di daxuaniyê de hatiye gotin, ku pkk êdî kiriye ku Berzanî ji bona lidarxistina civînekê li dijî Malikî çûye Urdunê. Paşî Azad Berwarî endamê Polîtbîriya PDK'ê li wir bi aliyên Sunnî, Be'sî û terorîstên DAIŞ û çend rêxistinên din ên terorîstî rûniştiye û plana êrîşên DAIŞ li dijî Mûsil û deverên din hatiye danîn. Lê piştî ku Nûrî Malikî bi wê civînê hisiyaye, lewma Îranê Ehmed Çelebî Serokê Kongreya Niştîmanî ya Iraqê şandiye ba Barzanî da ku wî razî bike û ji nav wê planê derbixe. Di daxuaniyê de hatiye ragihandin ku pdk wê çîroka derewîn a pkk û hevserokê KCK Cemîl Bayik rîswa dike û wiha hatiye ziman, Gelê Kurdistanê, Iraq û hemû herêm dizanin ku pkk bûye beşek li komploya li dijî Serok Berzanî û pdk. Di beşek din a bersiva pdk hatiye gotin ku pkk û Cemîl Bayik ji bona ku dujmin û neyarên Kurdistanê razî bikin vê yekê dikin û wiha hatiye pirsîn, Gelo hûn bi fermana kîjan saziya sîxoriyê dijberiya Berzanî û PDK'ê dikin? Di demekî de ku Berzanî û PDK'ê di vê demî de van erkên pîroz ê niştîmanî didin meşandin. PDK'ê tekez kiriye ku ew her dem li dijî terorîzmê bûne û ne niha û ne di paşerojê de amade nîne di gel tu hêzeke terorîstî û entîdemokratîk rûnê. Lewma qet bi grûpeke terorîstî mîna DAIŞ re nabê hevpeyman ku her roj endam û pêşmergeyên PDK'ê şehîd û birîndar dike. Di dawiyê de pdk ji rayedarên pkk dixwaze dest ji siyaseta dijatiya pdk û derxistina astengan li pêşiya xebata rizgariya netewî û niştîmanî ya Kurdistanê birdin û nehêlin tu kes û saziyeke sîxorî siyaseteke dijî Kurd bi ser wan de bisepînê û xwe ji siyaseta têkdana yekrêziya gelê Kurdistanê û partiyên siyasî dûr bixin ji ber ku ev dê zirarek mezin bidê wan. Bo bernama Ark Bihar Derwîş. Belê temşevanên hêja nûçeyeka lezgîn gihiştiye ber destê me. Ew jî berdevkê Serokatiya Herêma Kurdistanê Doktor Omîd Sebah di daxuyaniyekê de piştgiriya Serokatiya Herêma Kurdistanê ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê ji gefên çekdarê DAIŞ'ê da xuya kirin. Di daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê de hatiya ku Serokatiya Herêmê di derbarê gefên çekdarên tundrew li dijî gelê Rojavayê Kurdistanê û her wiha daxuyaniya Murad Qereylan, endamê serkirdayetiya pkk ya di vê derbarê de rabighînin ku helwêsta Serokatiya Herêma Kurdistanê ji pêşî ve eşkere ye ku ew jî ew e parastina berjewendiyên gelê Kurdistanê û her postek ji xaka Kurdistanê pîroz e û divê em berevaniyê di ber de bikin. Her wiha daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê tekezî li ser wê yekê kir ku Herêma Kurdistanê ji destpêka şoreşa Sûriyê ve Li gel mafê gelê Kurd a û Serokê Herêmê her tim kar ji bo yekrêziya aliyên siyasî yên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bû. Di dawiya daxuyaniya xwe de Serokatiya Herêma Kurdistanê tekezî li ser yekrêziya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê kir û got, Em ji birayên xwe yên Rojavayê Kurdistanê re dibêjin ku em ê tişta ji me werê em ê bikin û her tim piştgiriya we bikim. Belê temşevanên hêja her li ser van mijaran niha jî em diçin aliyê mihvanê xwe li stodyoyê Ferhan Cewher endamê Perlemana Kurdistanê. Tu gelekî bi xêr bê mamosta. Belê di destpêkê de ew tiştê hatî belavkirin di rojname û ajansên nûçeyan yê bi ser pkk ve. Ew çîroka ku ji aliyê xwe ve derxistî li ser serokê herêmê ku DAIŞ yanî bi plan bû ji aliyê wî Ordonê ve. Yanî tu vê yekê tu çawa dixwînî? Belê ev ya diyar e ku di vî wextê de boçî ev e dikin. Yanî ez dibêjim pirsyara wê zor e wazih e, caba wê zor e wazih e ku ewan divêt boçî di vî wextî de wan vê beyannamê yan vê ewê dertêxin ser Serok Barzanî û partî de. Teban ev e dizanin ew dê xizmeta kê kin û xizmeta kê dikin û çi bernamecekî ji pişt vê beyannamê wê didin. Ew dizanin ew bêguman xizmeta wan aliyan dikin ewên ku dijî serbixweyiya Kurdistanê ne, dijî awat û armancên Kurd miletê Kurdê Kurdistanê ne. Li ber hindê wan di vê wexteyê de şerekî dîkê bi wekalet dikin. Mixabin şerekî dîkê bi wekalet e, divêt Kurd Kurd arîşa çêbikin bo wê hindê ku evro ew pêngavên ku li pêş me wekî. Herêma Kurdistanê û Serokayetiya Herêma Kurdistanê bo pêngah havêtin bo serbixweyî û çê damezrandina dewleta Kurdî, evane mixabin di wextekî ho de divêtin tiştekî wisa bikin ku bibine berbest yan bibine asteng pêş vê dawa û daxwaziya rewaya miletê Kurd de. Belê. Yanî birayeta pkk wek vê sînaryoyê ji ku derê aniya? Serokê herêmê çûye Urdunê û plan û çêkirina daiş û birayeta ji ku derê aniya Ev sînaryo? çîrokeka çêkirdî ye ji axayê xwe wergirtiye. Ew ê ku ew awamira lê wedigirin, ew ê ku wan wextekî ew bi kar tînay ku ne wextê hindê bû ku dewleta kurdî çêbikin, wan digot dewleta kurdî. Wextê ku dewleta kurdî hat gotê nexêr hing herin dewleta kurdî bi avên guşkê di xwe de û bi teayuş muşterek û bi tiştê besît di hiqûqê seqafî razî bibin. Divê ew wê pirsyarê li xwe bikin ku wextê ne wextê dewleta kurdî bû, ne wextê hîç hiqûqekî bû ku wextekî her kesekî gotiba ez kurd im, her cihekî tat kuştinê, Wa axayê wan de'ma wan dikir ku ew şiarên mezin bilind bikin ku bibêjin belê dewleta her çar parçeya Kurdistanê de'ma wan jî dikir. Evro ew firset hatiye, got nexêr hing rûnên, vê gavê dewrên goniye dewrekî dî yê dayê û dewrekî dî yê pê spardi, dewrekî dî yê dayê ku ev dewrê ana dibînin û asteng xêrsine pêş awat û daxwaziyên miletê Kurd a. Belê, tawanên pkk yanî dê xuya kirin ji mêj de ji wer têne kirin ji Partî Demokratî Kurdistan re yan yanî nuh in ev tawan wek tin hate diyar kir in û di vê demê de hatiye demeke serxwebûna Kurdistanê wê bê ragihandin. Belê, ev tarîxek dûr û dirêj heye. Teban miletê Kurdî şû hemî jî dizanin ku partî merhele Qonax qonax hatiye pêş û xebat bo miletê Kurd kirdiye. Di wextekî de şiarên waqiî berz kirdîne ve roj bo rojê gel çêbûna zirûfên baştir bo Kurda şiarê xwe helkêşane. Ev ro firsetek zêrîn hatiye bo miletê Kurd. Tetewiratên baş hene, gorankariyên baş çêbûne li mentiqê û bi dinyayê de. Tefehumek baş ji layên hêzên mezin ên dinyayê bo qeziya Kurdî heye. Ev ro. Ew ên ku nevên miletê Kurd bigene armancên xwe ku serbixweyiya Kurdistanê ye, ew in evro ew nikarin bi xwe wî rolî bileyzin. Evro ev role daye wan ku ew van berbesta çêbikin, van çîroka bibêjin. Ev pîlana ku ew dibêjin li Urdunê de haraştiye, ev e bernameyê berî berî heyva deh bû sêzdey deh qirar bû teta ew çêbibî li Mûsil de ev tetewirate çêbibin. Kutiya wekî gotî li Fellûce çêbibûn, li daxwaziyên Eşaîra bûn, li Rumadiyê çêbibûn, ev bername bernamekî zor zor nimêjê ye, bes mixabin eger wê ye pa wan ev melûmate wekî xwe dibêjin bo nedidane Malikî, bo nedidane xelkê xwe bibêjinê ev pîlanek heye werin tûşî vê înhiyara eskerî nebibaya hikûm hêzên Malikî. Ew ev ro vê çêdiken eger wan melûmat hebaya, eger rast biken wan melûmat hebibana bila berî berî niha dabana axayê xwe û dabana xelkê xwe û dabana hewpeymanên xwe ku ev Karesata bi ser wan de nehatba. Belê. Yanî niha em di demek zor hestiyar de em derbas dibin. Çi ji aliyê Rojava bê, çi aliyê Başûrê Kurdistanê bê. Ji aliyekî ve ew pkk ew tawanbar dike Partî Demokratî Kurdistan her wiha Serokê Herêmê. Ji aliyekî dî bangê ji Serokê Herêmê dişiyênê ku piştgiriya wan li Rojava bikin û her wiha dijî DAIŞ'ê li deverê Kurdî rawestin. Yanî tu vê ke tu çawa şîrove dikî? Di çi tê berovajiyê hev dûna? Belê ev her du her du du karên pîlangerî ne. Yek ke ev çîroka dihûnî û dibêjîtin bo nê astenga bêxîte berdem ev ê pêngavên ku hûn û ke têne havêtin û dihên havêtin bo ser xwe ya Kurdistanê. Ji rexekî dîke ve divêt bangewazî biketin bêj em tedexul menteqa Rojavayê bikin bibêj te xelkekî dîke hew dewleta Serok Barzanî çêdike hişyar bin her vi menteqe nagirî teve ew dewlet sibe Sûriye Kurdê Sûriye dê girê û dê Tirkiye ji girê û dê Îranê ji girê ew divêt îsareta wan dewleta biketin û ji rexekî dîke bêj te miletê Kurd Serok Barzanî dawa dewletê dike ha bes piştgîriya ne piştgîriya me nake li li Rojavayê evane herduk çêkirdîne yanî herduk herduk nek dijberiyê kin evane bernamerêj evan daxwaziya dikin. Heta çira dê bandora wek Îran, Sûriya li ser van mijara heye? Bêguman bandorek mezin ser heye. Bêguman ev e çêbûbûye destekî mezin e. Hûn hêvkene li wan binêrin, li wan hêza binêrin ku evro cidî hatine ser xet bo rêgirtin li daxwa û daxwaziyên miletê Kurd. Kî ne ew hêzên ku evro rêgiriyê li van daxwaziyê xelkê Kurdistanê dikin? Ev e xizmeta wan hêza dikin, xizmeta wî bernameyê dikin Ku ew ên bi elenî evro li heme mîdyayê dixwe û tesrîhatê dixwe û lêdwanê dixwe ve dije dijberî vê pêngava miletê Kurd in ku pêngaveka şer'î, qanûnî heqê her miletekî ye, îstiftahekî çê bike ka bizanî miletê we çi divêtin. Belê. Niha wek te jî anî ziman yanî herêm li pêşiya qonaxekê, qonaxek hestiyar e li pêşiya ku wê dewleta xwe rabighîne di demek nêzîk de. Heta çi radeyê bandora wek va axaftina ji aliyê pkk, ji aliyê dijberê vê dewletê li ser ragihandina dewletê heye birayeta çiqasî tesîra xwe li ser dike? Tesîr ya hey, tesîr ya hey yanî ev nîşa dide ku belê asteng dujminên vê qeziyê yan neyarên serxwebûna Kurdistanê xelkekî dîke di nav de heye, di nav miletê Kurd de heye, destek heye û dê çê bîtin, pê çê dibîtin astenga bi çê biket yan tesîrek, bandorek nefsî ser takî Kurd û xelkê Kurdistanê çê biketin. Û bo wê hindê bitirsînî ji wê hindê tirsê bide te xelkê Kurdistanê ku belê eger hat û hing dawa vê dawa vê mafê bikin xeteriyatek meztir serngo heye. Yan hindek muberreratê dike la maqûl bînî te ve bo wê hindê ku miletê Kurd nefsiyet û bo evê nefsiyeta miletê Kurd bişkênîtin û ji van mafên xwe destber bidetin. Bandor mezin heye taban. Belê, yanî niha di vê demê de Serokê Herêmê wek Partî Demokratîk Kurdistan yanî çi watê xwestin bidin xuyakirin, bikin derbarê van axaftina? Em Derbarê dijberê wan. Giring e miletê Kurd ew huşyarî we'ya peyda bûyî pere pê bide û miletê Kurd van evro ew tehalifatê li mentiqê çêbûyî ew hilf û ew milmilanêya îqlîmîya ku hey Li navbera Şîe û Sunne li mentiqê ku mentiqa Şerqil Ewsat am ya wekî mentiqa muşteile ye yanî ya gir girtiwe ku dibêjin îlya takê Kurd xwe nevê baştir qûltir bo vê meselê biketin. Bizanîtin ew tehalifate çi ne, kî şin kî li berê tehalifê kî li berê tehalifê ye, kî li qazancê miletê Kurd e, kî dê pêwestîtin berjewendê miletê Kurd dabîn biketin. Em wekî Kurd wekî ta wekî milet kê rêkê bigirîn dê pêwestin rêkê armancê xwe bi dest ve bînîtin. Em neçîne nav wê milmilaneya evro ku hindek ew ehlafên li mentiqê hey bibîne xizmetkarê xelkekî bo xelkekî dîke dijayetiya şerekî bikin. Yan em şerekî bikin, şerek bo xwe bikin nek bo xelkekî dîke bikin. Lazim e ev e zor zor giring e miletê Kurd çi pûtey bi van bangewaza û van çîrokên vehendî û van buxtana neketin û lê bawer neketin. Evro pêngavek baş, evro delîvek baş bo miletê Kurd helkeftiye. Hîç car terîx da nebûwe. Tirkiye bi şiklê hinûkehey ku beramber serbixweya Herêma Kurdistanê bi şiklekî nizbî ev nizbiyeta hey yanî vê mirûnetê binivînîtin. Ev te ev gorankariyeke mezin e. Gorankariyê zor meztirî şên hey piştevaniya nêvdewletî ya hey Iraq teqsîm kir ser erzê waqe de. Evro em cîranê dewletek hadîne ku dibêjinê dewleta îslamî ku bi sunna bi xwe çêkiriye. Rast e Grûpeke tîrorîstî DAIŞ seytere kirdiye, bes ev seytere seytereke şikliyê muweqet e, her heta wê gavê ye ku ew pê diwestin neyarên xwe li Bexda biherifînin, paşî ew dê ji navbeyna xwe de sav bikin. Vija îlla em miletê Kurd, takê Kurd we'î bîtin li her çar parçên Kurdistanê ku bizanî fursetek hatiye, evê fursetê nedene pendê ku kî li ser destê kê tewa bî. Milmilane hizbayetî tîve em pêlîn. Yanî bi hîç şiklekî mixabin cîlên dahatî ji dê nefret û ne'letê li me ken terîx rehmê bi me nake û yek rêziya miletê kurd zor zor muhîm e. Bila milmilanên ehzaba guçê xwe nedene milmilanê ehzab û ehzab tebîî ye dê sira'ê ken ser wê hindê ye kî dê ser serkêşiya vê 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 şanaziye bi dest ve bikevî. Bes divê em bizanîn ev şanaziye bo heme miletê kurd e. Sibê ev armanca bi dest ve bên hemî miletê kurd dê mustefîd bîtin hemî takê kurd dê îstîfade jê ketin. Ber hindê bila Em mixabin ev destkeftî û ev delîve nebîte nebîte qurbanê milmilane hizbayetiya beyna vey û evê. Belê gelek spas Ferhan Cewher endamê Perlemana Kurdistanê tu mere bî spas. Piştî van guhertinên vê dawiyê yên ku Iraqê tê de derbas diba, wan guhertinan bandorek mezin li ser Herêma Kurdistanê kir, bi taybet piştî hemû navçeyên Kurdistanê yên derveyî Herêma Kurdistanê vegeriyan bin kontrola hêzên Pêşmerga. Di wê derbarê de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî ragihandbû ku maddeya 140 ji destûra Iraqê hat cîbicîkirin û êdî tu axaftin li ser nayê kirin û dê rapirsîn li ser serxwebûna Kurdistanê were kirin. Eger Amerîka û Îran jî bêjin na. Xelkê bajarê Qamişlo jî nerînên xwe li ser Başûrê Kurdistanê û avakirina dewleta Kurdî wiha anîn ziman. Taban em belê em dixwazin dewletekî me Kurdî çê bibê ji ber ku em niha em milet em 60 milyon Kurd hene em bê dewlet in û wekî dewletê Qeter û Kuwêt ev. Te'da sekanê wan du milyon û sê milyon tine xwedî dewlet in. Em jî em dixwazin hêzekî me eskerî çêbê, em dixwazin dewletekî me çêbibê, em dixwazin welatekî parêz ji me re çêbikin li vê bajarê me û dewletê me dewletekî me kurdî çêbibê em hêvîdar in vî tiştî. Gaveke pîrozî ye, em ragihandina dewleta kurdî re ne, ji ber îro ro wextê wê naye. Bera dewletke xwe çêke û înşallah Xwedê pê re bê û em hemû pê re ne înşallah û Xwedê wî biwefqênê û Xwedê we bistrênê înşallah. Ev bi sedê sala ye miletê Kurd bin dest e û di bin desta de maye. Bi rastî jî em dibînin ku îro xewna miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê ku welatekî wan ê serfiraz û bi azad were ragihandin, Kurdistaneke musteqil û serbixwe were bi sedê hezara şehîd di ber vê xakê de miletê Kurd daniye ji ber ku bigihê vê roja henê em bi hêvî ne nêzîk û ne dûr bigihê vê roja he. Belê wela em pê re ne. Em ji roja em bîrewer bûyî û heta niha em bi hêvî ne û daxwaza me û hêviya me ew e ku dewleteke kurdî çêbê em jî weke xeynê xwe em azad bibin û em hurriyeta xwe bistênin û em hur bib mafê xwe. استحق دولة يعني مو من هلا لازم من زمان لأنه الشعب يعني ملايين يعني في دول أصغر منه وعندهم دول يعني الدول الشعب الكردي لازم يكون دولة من زمان. Ez pê re me ji ber ku Kurd gelekî ezibîn û nîdaleke weke dibê merî kirine û gelek şehîd dayîne û zerfê îro munasib e ku ew jî weke xeyrî xwe bigihine îstiqlala xwe. Piştî êrîşên çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ li ser Kobanê û rûdawên dawî yên li Sûriye û Iraqê û bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê gelek çalakvan û rewşenbîr û siyasetmedarên Kurd dixwazin ku her du encûmenên Kurd li Sûriyeyê nêzîkî hevdu bikin da ku rewşa Rojavayê Kurdistanê hinekî aramtir bikin û niha kar ji bo wê yekê li bajarê Qamişlo tê kirin ku grûpek ji siyasetmedar û rewşenbîr li hev kom bûna û wê kar ji bo nêzîkkirina her du encûmenan bikin. Niha jî Ehmedê Mûsê ew jî yek ji wan çalakvanan a ku bi vî karî radibin ew jî nêzîkkirina her du encûmenan a wê bi me re bê ser hêla telîfonê. Dem baş kak Ehmed. Êvara te û temaşevanê te bi xêr û xweşî be û spasî taybet dikim têviya we Zagros perçê Art TV ku we ev guhdan dayî vê nêzîkbûna me ji her Gelek spas. encûmena re. Spas. Kak Ehmed niha hûn bi destpêşxeriyekê hûn bi mubaderekê radibin. Gihişte ku derê mubadera we? Bi rastî piştî ku ev pir dawî ku em gihiştine bi îro di di demê dawî di ev cemaetê Kurda çêdibûn û êrîşê li ser Kurda çêbûn heger Kurdistana Iraqê bû ya Kurdistana Sûrî û em dibînin ku her du encûmen bi perçebûnê vê bi zêdebûn çûnin û tiştek wana gîne hevdu. Bi rastî em wek xêrxwaz em gelek in, hin ji me veşartî nin û hin ê li ser elenî nin. Wek min, wek hevalê mî Delal û Hêja Şemdîn Nebî, wek bavê Nemir Şehîd Ferhad û mamoste Mihweş Şêxê heye û Evîn heye û li derve jî Dilyar Dêrikî heye û Ê qanûnîya herî mezin ew Emran Mensûr û gelek din ew vekî hemû tîr bi derbas bi vê mubadera xêrxwaza ku em karibin her du encumena di pêşî de li hevdu rûnînin û tefahumek Qamişlo çêkin li ser ferziya Kak Ehmed ji aliyê kê Kak Ehmed Îtîfaqeya Hewlêrê. Belê ji aliyê kê on hatin teklîfkirin yanî on bi xwe bi xwe rewşenbîr kesê çalak on li hevdu rûniştine we çi tekilo kiriya Yan ji alîna taybet ûn hatin wek vê mubaderê ûn dest pê bikin? Bi rastî piştî ku em giya qonaxekî Kurd tev di bêhêvî bûn mixabin. Yanî tu bala xwe bide ji cergê ev du sal û bi vir de em bala xwe didêne ku Kurd li Kurdistanê hêdî hêdî firk dibin. Devera ku li me xwe lê payet kir me digot Kurdistana Sûriyeyê îro xelkê wê bi nêvcî bûne. Ev ji bêhêvîbûna wê û ev nêvcîbûna miletê Kurd sebebê wê ne xîlafatê her du encûmena ye. Xelk bêhêvî bûne ji partiyê mewcûd. Ev bêhêvîbûna hanê û ev xîlafatê ku hero xurt dikin ew xelkê ku hêvî ku wana di çêkirina Kurdistana Rojava de heger federalî be, heger konfederalî be, heger hukmê zatî be, heger ev hevala me peyde îxtîraa me derxistine di îdara zatî ev. Taban tu nesek qanûnî jêr tune lê em ê wê jî qebûl bikin bira îdara zatî bi. Lê tiştek ku xizmetek kurdayetî heya ana her du encumena ji Kurdistana Sûriyê nekirin mixabin. Her û her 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 encûmenek li xwe geriyayî û li xwe xebitî û li berjewendiyê xwe siyasî û ê encûmenî xebitî. Belê, berî berî on bi vê destpêşxeriyê re bin gelek alî her wiha her du encûmen civînê wan heta vê demê jî berdewam bûn. Yanî gelek hewl hatin kirin ku her du encûmen wek em bêjin tiştek baş têkeve navbera her du ka de. Baş e tiştekî wilo çênebû. Yanî heta çiqasî baweriya we bi we tê. Çi bingehê wey xurt heye ku nikaribin her du encûmena li hev du bînin? Xwişka hêja pêşî ez nikarim ji bîra bikim spasîk herî mezin û taybet ji Serok Barzanî re ku gelek cara her du encûmen li hev du rûniştand û bû wesîtek mezin da ku wa li hev du bîne. Yanî ew tiştê şer tiştê ku Serok Mesûdê Barzanî karîbû ji her du encûmena û gelê Rojavayê Kurdistanê teqdîm bike wek birak mezin, wek camêrkî bê texsîr, texsîr nekirtin nerîna min lê mixabin her du alî jî belkî ez nikarim girkek gelekî têxim hustê cîkî din wek beriya niha min ji te got yanî her du alî jî gunehkarê nelihevhatinê nin. Dawî pêşî bi baweriya min û tefahumatê Qamişlo ku em karibin tawlaf mustedîr hemû kesî li ser rûnînin ne tenê partiyên siyasî. Ne tenê partiyê siyasî xwişka hêja, di vî de mujtema medenî xelkê wê tê de bin, di vî de qanûnî tê de bin, divê munezemat el mer'a tê de bin, di vî de xêrxwazê kurda tê de bin, di vî de zana û zanyar û nivîskarê kurd tê de bin. Belê gelek spas. Bibhûre dema me nemaye gelek spas ji bo Ehmedê Mûsê çalakvan ji bajarê Qamişlo tu bi me re bûyî. Rêxistina Îslamî ya bi navê Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê, DAIŞ, bi dîmeneke vîdyoyê xelîfeyê Dewleta Îslamî da nasîn. Rêxistina DAIŞ ku dixwaza Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê ava bike, Biriya vîdyoyekê xelîfeyê Dewleta Îslamî daye nasîn û navê wî jî ew a Ebû Bekr el Bexdadî ku li bajarê Mûsilê di mêja înê de xutbê dixwînê. Belavkirina van dîmenan di demekê de ku hêza dijî terorê ya Iraqî roja înê ragihandibû ku Ebû Bekr el Bexdadî di encama êrîşa balefirên şer yên Iraqê de birîndar bûye. Berî li mêja înê rêxistina DAIŞ hemû xet û hêlên peywendiyan li nav bajarê Mûsilê qut kiribûn û dabûn sekinandin wekû tedbîrên ewlehî. Cîgirê Serokwezîrê Tirkiye Poland Arinc dibêje ku di bin navê komela û sazî û weqfeyên îslamî de ciwanan perwerde dikin û ji bo cîhadê wan bi rê dikin û ji îslama rast wan dûr dixin. Arinc piştî vekirina weqfa lîkolîn û şêwermendiya li Îstanbulê diyar kir ku pêwîst e lîkolîneke baş bê kirin û rê li xebatên rêxistina ciwanên Tirkiye re di bin navê îslamî û cîhadê neyê dayîn. Lê tevî ku hin ciwan tevlî wan rêxistinên radîkal bûne jî ew rêxistin nikarin cihê xwe li Tirkiya çêbikin û berdewam bikin, cîgirê Serokê Wezîrê Tirkiya ameje bi ragihandina Xelîfa Îslamî ji aliyê DAIŞ li Iraqê û Sûriyê kir û anî ziman ku dibêjin ew rêxistin xelîfet ragihandiya lê kiryarên wan li dijî Îslamê ya û her wiha jî dibêjin La îlahe îllallah û seriya jî dibirin. û bi her awayî tund û tîjiyê dikin. Weke tê zanîn partiyên opozisyona Tirkiyê gelek rapor derbarê rêxistinên îslamî yên radîkal li Tirkiya ku bi sedan ciwanan perwerde dikin û di bin navê cîhada îslamî wan dibin Sûriya û Iraqê dana perlemana Tirkiya ew raport. Me nûçe ji we re pêşkêş kir, em ê ser nûçe li bîra bînin. Şer û pevçûn di navbera DAIŞ û YPG'ê li rojavayê herêma Kobanê berdewam in. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê êrîşên DAIŞ li dijî Kobanê şermezar dike. Partiya Demokrata Kurdistanê bersiva pkk û hevserokê KCK'ê Cemîl Bayîq da û got ku tiştên ew dibêjin hemû derew in. Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê bi mebesta danîna serokekî nûh ji bo koalîsyonê li Stenbolê diciva. Jêdera Sûriya Mafê Mirovan, DAIŞ 150,000 Sûrî ji Dêra Zorê penaber kirine. Ji arkê nûçe ji we re hatin pêşkêşkirin li bendî me bin demjimêr 6 bi dema Hewlêrê li bendî nûçeyan her azad.